Xaka Behdînan e, dûrman dûrî çiyan e, dengê min ê nexweş e. Da dest bernameyê kîn. Ji Duhokê rêz û silavê taybet bû ji bernameyê nizîktir dîsa em hatîne xizmeta we. Ev rûke dê xwe nizîkî kesayetiyekê kîn di biwarekê gelekê can de ku zimanekê cîhanî ye xizmetê dikit ew jî muzîk e. Mêvanê me kî ye? Çi aletekî muzîkê, çi amerekî muzîkê dijenit ez wan nabijim. Hema da biçîne dev. Werin. Wey tu gelek xêr hatî mamosta. Gelek spas. Zor memnûnim. Teşekkür dikim. Sehet te çawa? Elhamdülillah. Mamosta Cemal Amêdî. Ê baş e. Ne mamosta li Amêdiyê ji dayik bûye û ne li wêrê dijît û ne wekî Amêdiya jî tamam. Bes hema ew Amêdiye hero pê ve çi mesele ye? Ez duhokê şanazî pê dibem bes bes ez ê Amêdî me. Ê Amêdî. Û te ew Amêdiye pê vekiran hema wisa hat. Xwedê tu zanî çend cara meselet hunerî inde cara yani naseriya hunerî va xelkek zanî em xelkê Amêdiyê ne qedîm de ew dî caran tête gotin ji hema ez me Cemal Amêdî û min jî rastî min pê fexr bû ku evî navî ez hema durestî ew kem Cemal Amêdî. Baş e yanî ji zarokîniya xwe te heş muzîkê dikir te got yalla ez dê vêca çim û kevme di nav buwarê muzîk û hunerî de yan jî ew jî sutfe bûye. Bahra pitir sutfe bû nisbetî min wek wek ez Cemal bes pa Aîla me yanî aîleka roşenbîr in û muteqef in û yanî wezîfedar bûn berî nûke. Berî jî zirofê dinya jî new'a îstîqrareka mezin tê de hebû. Xelkî meselen geşt û guzar dikirin gox dane strana û ev vîdeo gelek mesela. Yanî bavê min jî rehmetî şûyîna wî bû heş Kulturê me yê Kurdî gelek gelek e. Yani heta nuke caran bîram te hemî gava got xwe destan spêdeya yê rehmetiya Gulbiharê û Hesema tu ser dengê belê dengê zemanek bû belê em em gera bînim û taybet Hesen Cizîrî. Tîpa Koral li Duhokê çêbû. Koral? Belê. Ê fetrê mamosta Dilşad Bexda bû, hate berê grûpeke Koralê bi kar îna. Pa Duhok hingî ya biçûk bû. Yanî ev hejikerê di muzîkê jî hingî ji me de teme tevlî desta bûn yanî kêm bûn. Belê. Wala me jî hewl da wek kurekî bajarî em biçûne testa grûpî da ew kir. Îtir Yani em tu hesib ke mamosta Dilşadî tu îna navdan ne? Ez ne berê hingî ez çûm me dewrekî du dewra. Rehmet bît mamosta Welîdî dewre dana me. Bes amîrê Udê yani Udê. Heta bîra min tê yekemîn konsert ewwel konserta ez gel mamosta Dilşadî derketîm wextî ra el cihê nûke encûmenî parêzgayê Duhok lêrê hingî zîr bûn vekirî bûn helkeftek bû bîra min nahête ev Xwedê ez amîrê Udê gel derketîm. Amîrê Udê yani min Ud baş jenî yani baş baş min jenî. Taban nûke hêla an ne? Ew bice çawa bû? Taban nûke jî ez Udê gelek baş jenim. Bes yani carin min xwe nede ez ji me astê kemanî. Min nehêla bes wextê ez çûme grûpê de piştî wan dewra wek feraxekê ku tijî kirin mamosta Dilşadî hez kir ez gîtara solo lê didim. Sol gîtar, sol gîtar. Ya bele. Li wêrê heta me ahengek hebû li Semawa bû li Mutenna bû li Bexdad Cinûbî. Me heta temrînet stranê kirin ser gîtarê me kirin. Bîra te tê çi temrîn bîn çi stran? Belê belê heta bîra min strana Narînê tê ez bim ê kordek Narînê? Narîn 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 hey Narîn. Ya mama folklorî. Ev fetê. Kordê te ez im rê bûn rê rêmayner bûn rêmêcer bûn çek. Belê belê. Ez bêjim klîpa wê heviyan ne? Beca piştî hingî bû piştî ew sefer çêbî ew festîval çêbî hatine ve ev tişte bûne proje cayê stûdyewî stûdyo de ev tişte hate çêkirin rast. Bi celwîrê bidayeta ex wextê koralî de Kurdê gitarê dane min û min ezif jî kir. Ew kir min xwe amade kir. Piştî hingî nîşkekî Gîtara hewayî, Bele. Ûd, Ah. gîtara eva te gotî çi bî? Ya duê? Ema gîtar, sol gîtar. Ha sol gîtar. Bele. Keman. Bica keman merhala kemanê piştî hingî bû. Ev hemî keman nebûye hêşta. Wê temrîna ewa ku xwe amade dikirin bû Mihrecana Musenna li Cunûbê Iraqê. Fetrekê ez çûme temrîna paşê ez neçûm min hêla. Min hêla ji ber astê xwendinê bi rastî. Ber mewzuê xwendinê û dirasetê. Min hêla heta şênbê me te sala 81 ê bû careke dî mamosta Dilşad hate ve û grûp şiklekê dî kar îna Bankêştî min kir, gazî min kir pireka biraderê. Sala çendê bû ew? Ew 80 bû 81 bû. 80 bû 81. Bele. Ez jî çûm taban bûm tiştekî nî bû. Ev heta nû ke tu yê dixînî û tu yê muzîkê jî jenî. Bele. Xwendina te çi bî? Min ez sê mutawasitê bûm. Yani sê mutawasitê bûm yani ev merhala navincî de bûm. Navendî bû bele. Wallahi ez jî çûma wêrê ama nîşkekî ve Sadr Şadi gote min Xwedê ez hez kim tu keman ezif key. Min jî gotî keman bo min tiştekî xerîb e. Ez mesela gîtarê an jî odê min raya ser hey bes kemanê yek car ez neşim. Endamê grûpê jî hemî jûr vebûn. Ama kemanek daf min gotî ka ama kemanê ezif kir. Taban min ezif kir. Ama wisa bê. Erê wala ezif kir şêwazekê xelet yê nebaş yê negunca gelek şerm kire ve xwe. Erê xwedê xwe Rengekî digirtî yekî diberde. Yani bu min gelek ana xoş bû. Ji wê fetrê bom Sodişat esker bû li Bexda. Li firqa İnşaata Iraqî ya Bexda. Hemî zehmet bûye lêkil eskeriyê. Hema pêle. Wallahi yani nîv saet, sê çarek, saetek, du saet têra van mewqifa hemî nake dûr bêjtin. Bes baba yani gor tiştê em pisyarê. Parkeka can e eva can kirî jî ew amîrê muzîkê eva te û mamosta Dilşadî gelek nizîkî yek dikin. Keman. Em dê evrûke behs gelek behsa viyolîn. Viyolîn bele. Viyolîn. Bele. Ya şê master çi ye? Çelo ye. Ya şê biçîktir çi ye? Bica merhale ye. Ê. Viyolîn. Ê. Paşî viyola ye. Viyola. Viyola master e ji kemanê. Ê. Paşî çelo ye. Çelo ye. Paşî kontrbaz e. Kontrbaz. Eva mezin. Eva mezin bele. Hinde cara çine ser textka ezif dikin. Yani yo mezin e gelek. Bes zêdetir tu hema viyolînê vek. Viyolîn bele. Car mara heker hebît mihtacî viyola jî me ev kar înan. Viyola. Bele. Ya biçîktir an ya master e? Master e ji kemanê. Master e. Bele. Dozana wê ferq e. Teqrîben te got 82ê. 81ê, 80 bû 81ê. Te keman rakir. Min dest destpêka kemanê bû nisbetê min. 84ekê pêncekê mamosta Dilşad çû. Bele. Tîpa huneriya Duhokê ji hêla. Bele. Tîpa Duhokê ya muzîkê ma wekî xwe. Zehmet dibêjî keman da deste û çû. Welê hat zan ça da farax nemînîtin. Em endamê di grûpê hemî amade bûn, mewcûd bûn. Her çalakî di me jî berdewam bûn. Mihrecanek çêbû li Bexda wê fetrê bîra min tête ve. Ji layenê îdarî ve û serkêşiya grûpê am Mamosta Cemîl Îbrahîm Îsa rehmet bîtin ewî serkêş dikir. Bes li layenê rahênanê ve û qiyadê ve û tenzîma grûpî wek temrîn û rahênaretî ez pê re spardem. Te negote mamosta Dilşadî baş e te ez tûj kirim dê kî veçî? Ma di çilê kin em çûne Bexda me tewdî kir çû em mayîn. Çû. Bele. Ma ne tibê nerawestî tibê hereke berdewam bîtin. Evî amîrê muzîkê çi ji te stand, çi pêşkêşî te kir? Amîrê muzîkê ez çim bime te amîrê kemanê heta hedekî musteqbelê min ji min stand. Bû te çi li ber bî ma? Min ber bû ez bixînim zêdetir. Bes ku heza min a bo muzîkê, bo amîrê kemanê. Neçar kirim ez çûme layanekî diyê dî rasî ez debara bitir bi muzîkê ve mijûl bim. Ji gel hindê jî Amîrê Kemalê gelek tişt dane min. Wekî? Ruheka dî da min, dinyayeka dî da min, muzîk jî tu zanî yanî. Cemal Amêdiyê Kemanê da. Gelek spas. Belê pa ev e yanî pa em ser hel bûyn û di grûpa de û li miqabilî xelkekî tu vî amîrê bi kar bînî û wate espa her amîrekî tayî hezeka taybet e bo mirovî bi xwe. Wekî dî ew hez jî bîte xizmetek bo xelkê me bi xwe. Ev e giring e. Madem te got bîte xizmetek bo xelkê me vêca xelkê jî heqê hey gazinda bikin ma ne? Belê. Gazinde bit. Belê. Kemana mezin ya mamosta Dilşadî em dibînîn. Belê. Bes ew kemana li ser destê te û ser milê te em nabînîn bo. Lêborîn ve ber zirovekî taybet girêda bin ve. Yanî dayika min a rehmetî ya bilê Xwedê kir. Cihê behş bitişin. Berî şeş heft heyveka. Min çên bime te teqrîben esr min a dest jê berdaya be fetreyeke dilê min nagirî meselê. Bes ke ruh û hizr kemana li gel min. Boçî çimku xelkekî dewakariya ji me dikir bo gelek mesela. Bêje me planê teyên bo paşerojê em nizanin jî wa planê xwe di çawa bêxîne cih. Tu çi dibêjî em cihê xwe biguherîn? Keyfa te. Bêrî geleka germ e. Germ e û em xwe dayîn. Ez zanim li te germtir e çimkî te qas ca kiriye ve xwe da biçîn da biçîne cihekê hîn. Da biçîn. Em hemî pêşmergey ne, em hemî hatîn hatîn, bo welat can fîdayî ne. Em hemî hatîn hatîn, em hemî pêşmergey ne, em hemî hatîn hatîn, bo welat can fîdayî ne. Em hemî hatîn hatîn. Mamosta bi cebê cebê zêdetir biçine nav jiyana te de. Belê. Me gela behsê kemanê kir. Belê rast e. Xwe tu ji kemanê eciz nabî? Nexêr ji cara. Tu cara bîye tu eciz bî ji kemanê? Ne wala. Û bîye meselen tu ji tiştekî eciz bî dest bidiye kemanê? Ew ya hebî belê. Yanî hindek mesele aciziyê ne yan şiklek yekî tir ez ê neçar bim piştî hingî çûm dest avê kemanê de ez wî mewzûê ji bîr bikim. Qeherên xwe bi kemanê dibarevîn. E yanî caran el keyfê gelek ji kemana xweş ez hez dikim. Eku sohbeteka xweş heye evê dî heye hema tu ji bin wî têt ez hez dikim kemanê bijenim. Li nexweşiyê jî caran de şit dest şit yanî derbirînê diket. Derbirînê yanî keman destê te de diaxivit. Wellahî bi ca ew ser mirovî dibînît. Yanî ka çi gel mirovî ye mirov bijenîtin. Ez pêkê min got Cilkêt mamostayê te reş û em hatîne cihekî reş bes baş bî hinde fêqiyê min lewin hat. Te hez çi rengî dikî? Ha zêde hez kî meselen li ber xwe bikî. Wellahî tiştê resmî weke ma ev şêwazê cilkêt ev reş û resmî klasîk yanî ma ma ev e. Wekî dî cilkêt kurdî ez gelek hezê dikim. Yanî min exlebe karê me kirî jî çalakiyê tîpa dokiya muzîkê zorbeyan ev cilûbergê kurdî ye. Û ev wek erkekî gelekî mezin ez dibînim ku em fexrê bi xwe bin ku me ev cilkê hey û ev zimanê hey, em şên bi rêka muzîkê kulturê xwe parêzîn, bi rêk cilka bîtin, bi peyvê bîtin, bi jenîna mîlodiyê bîtin bi şekilde. Her çawa bit temen reqem e şer dil e. Sed sedê. Bes bi çi tiştekî. Min gelek erdhejê gotî temen reqem e. Bi çi tiştekî gelek ketiye. Xwedê ji dest dana dayik û bava geleka nexweş e. Yanî roj hemî mamosta bûye. Yanî min bawer nîne ew master şoya bîtin. Yanî çunku ya te heyî neyî diçîtin. Erê wala. Îcar wêrê taban jiyan berdewam bî piştî hingî me bit me nebit. Şiklek yan ekî din. Bes ke ji destdana dayik û bava û evîya eve. Heywal tê hey bes zanim geştê nevî an ne. Nexêr ne wala. Wala. Eyal min heye min sê kur û kiçekê heye. Sê kur û kiçek. Bele. Kurekî min mezin Metîn e navî. Camiaya xilas kirî bank û mesarif. Ev 5 sal 4 sal jî yê rîniştiye li malê. Te temîna heyata xwe kiribû yekî te dêka Metînî nayî. Yani furasê heyatê ciyanê berê hingî ekîd min şûl dikir min gelek şûl dikir dergehê şûl vekirî bûm gelek. Min gelek newek şûlê dikir yani ji bilî şûlê muzîkê ez fermanber min gel munazamatê ecnebiyê şûl kirî ez 10 sal Şûlê te yê baş bî. Belê belê. Dêka Metînê jî zîka razî bî ez bawer dikim wan ne? Were wala ba her mirova min e. Ew mirovê te kinî? Qismeta min e. Her Xwedê ji xweşiyê bide we jiyana we. Aileyên jî em gelek têkelê têkîn. Yani aileyê tên gelek jî veqetiyayê. Em aileyên gelek ê ku divet girêdayîne û dêka Metînê jî mamosta ye. Îtir jiyana xwe me pêkîne hawsergiriyê û û heta nuka berdewam dike dê jiyana xwe. Te destnîşan kir an jî mal wî wextî? Dêka min. Dêka te? Bele. Hemî tişta ez bawer dikim dêka te peyda bûye. Dêka min. Konsertek me hebû hingî sala 91ê mecmueka konserta li Duhokê me kir. 16 heşt bû li parêzgeha Duhokê. Hingî rehmetî Tehsîn Taha bû, Şirê Şêrwanî hatibû. Îca min hefle Amêdî hebû da Şinêwêrê konsertekê. Berî biçim dêka min gote min tiştekî wisa heye. Tiştekî xweş min ê wê de. Erê wala ez hez dikim. Ez ê ser şûnê ez ê bilez grûpê di serê min de şûl diçikên çinakên heyva heşt bû germ bû. Dêka min erza da min gote min hez dikim tiştekî wisa te bike. Min jî gote hema ez ê razî nekim çi hez dikim. Yanî tu dil daye razî bî. Erê wala. Ez çûme Amêdiyê konserta xwe min kir Sîlavê. Roj paşê em hatin hêrê. Bi sonet hevî li dewrûberî me li Sîlavê. Hindek ji mirovê me hatin roj paştir baniya dîv de bû. Hay bi dem ser xêrê bî dola hal û meecele ev min got çizî ev ev du roja min Şûna destê jinka de bi zîka de belav. Erê wala. Nimeta Xwedê. Elhamdülillah belê erê. 81 heta nûke tu kemanê pêk amane. Belê. Te çend keman rakirîne? Yê te bi xwe. Sê keman. Sê keman tenê. Belê. Tu gela çavê xwe diyê an jî keman amîrekê bi hêz e. Tu zanî çi ye? Ma çavdan tivî hebîtin. Yani ev e ya li gel min. Û ev e mesuliyeteke mezin e ji bilî hejêkirinê. Heval e. Heval e. Yani ji bilî wê hevalê jî ev ê hevalê mesuliyeteke mezin e li gel min ku ez hindî bişêm dahînanê pê bikem û tiştî pê bikem bo xelkekî. Ne ji ber xwe xwe ye. Zane bi ca tu viya mirov çavdêriyê hebî ser xwe amade me. Gelek cara hunermend heta ragihandinkar jî dibêjin em navê şûnê de ne bes em nahêlîn zarokê me bikevine di nav de. Ez eve eve şikolata nizam tu hez Asaye ne? Çi muşkileyê ne? Pîcekê ê. Zaroka tu handî nizîk bin yan jî qedexe ye? Zarok wek kî? Wek eyal yan jî wek Ha eyalê te. Yani family a hemî. Eyalê te her her sê çiya û gel jînxanê. Nexêl eyalê min handerê min biye bo hemî şûlê min mûzîkî. Min gelek cara wek wek guhdarek wek bînerek min eyalê xwe dat nav wextê min şûlê mûsîqî dikir. Dan binê ka goha xwe bidene ev şûlê çawa çawa ne wek guhdarek ka çawa metlûb e yani dilê we wek Yani wek xelkekî am min seht kirê. Ji bilî me yani aile. Ka çawa çawa ne demê şolek me dikir min bira erda digoy xwe dane ka çawa çawa meqbûl e meqbûl niye. Zîrek in ev çûne. Wallahi zîrek in. Bes bo aslê musîqê min rastî berê we nede meselê musîqê. Tu hes nakî. Welew kurkê min ev mezin Metîn gelek gelek hej muzîkê diket û aslê muzîkê diketin. Piştî kulya xwe xilas kirî min dergehê bo vekirî. Wek muzîkê amîrê sazê yan odê yan orgê têk vedetin. Bes em jî li memleketê xwe em zanîn çi heye çi ne yanî vê emrî muzîk û evê dî renge manê em eve şeş heft sala rawestin ji muzîkê. Yanî zarbe ye rastî. Xeta temenê te ya jiyana te mesela ke ez bijim xweştirîn yadgarî behs kin. Tu carê ez behsê nexweşiya nakim. Çi tiştek hal ser hizra te dibêjî eva çi ca ji bîra min hat hemiyê xweştir e. Wellahî nisbetê min xweştirîn tişt wextê em wek aile. Dayika xwe me dibir û pêk ve û em bi birayê xwe û em çû me geşteke guzarî bi xwe dikir. Li Wanê bî, li Stenbolê bî, derve bî, li erdekê ew dibin. Yadgarê xweş me gelê borandin û yanî istiraheta mêşkî, istiraheta mêşkî û cewê am. Wekî dijî keşûl hunerî û evê dî xweştirîn tişt dest min ew bû demê wek kesekê berpirsyarê reqem êk di grûpê de her konserteke me dikir wextê serkeftinê de derbas bû min hemî tiştê dijî bîr dikirin. Yani hemî nexweşî me ji bîr kirin endam ve taban spasiyeke mezin bû hemî wan endama ew ê beşdarî gel me kirin hemî wan kara de. Bo min gelek rehetiyeke mezin bû gelek xweşiyeke mezin bû demê ev konserte astekê an jî berhemek bît ew dî bît astekê baş derbas bû. Çunku mesuliyet e. Mesuliyet jî efsana hînî ne. Her kesê ez xwe bêjim yê bexde de mesuliyetekê bi şewazekê zeîf yan jî hema de çê bît derbas bît ev raya min ew neya baş e. Mesuliyet erkekê mezin e. Gozan çawa serderî gel kê. Beramber miletî waciben wasa dixwestin û beramber grubê jî. Gele fexrê Amêdî bîna xwe dibîne. Belê. Yani simboleka diyara Kurdistanê û Amêdiyê devera Badînan. Bes simboleka dijî ye. We pêk vê kar kirî. Belê. Mamosta Rehmetî Tehsîn Taha. Belê. Çi tiştekê xweş navbeyna te wî de çêbûye? Gelek tiştê xweş navbeyna me de hebûna Rehmetî Tehsînê. Yê sohbet çi bî? Gelek hindî bêjî. Rehmetî Tehsîn seqafetek hebû geleka berfireh. Tiştê min gelek ji dîtî gelek gelek rêzgirtin û îhtirama muzîsyenan digirt. Bi şiklekî ne tabiî. Ev gelek bû. Şûlî de wekî hevala bîn yan wekî ez stranbêjim û tu muzîkjenî? Ne ne tu cara ev muamele te me nekiriye. Yani xwe li gel stranbêjî tir jî. Yani şûl şûl e. Şûl şûl e. İhtirama meziniya hey, ihtirama tarîxa huneriya hey. Bes şûlî hemî pêk ve berpirsyar e. Eger baş bît destxweşî am e, eger xirab bît her xirab e bo hemiyan. Dima hîk berhemê ku tu Rehmet Tehsîn Taha pêk ve bîn kî şik bî? Berhemê stûdyoyê yanî dima hîk berhem sala 88ê 88ê me encam da li tîpa Dûrkiya Muzîkê min serperiştî dikir. Ew berhem jî bi rastî wextê Rehmetî Tehsîn hatiye def min û ev erza dayaf min, min nezanî hizira wî çi ye, çi babet in. Heta stranek du gotîn sehtgemê evî hizireke heye bû. Paşî gote min. Yani gote min Peyameke heye. Eh peyameke heye. Wengî Enfalet Reş dest pê kiribû. Ewî jî mecmuaka strana hebû. Ser wê ser wê tiştê hebû. Bi me netûyan hemû her wextê bît em şûrkê. Me hezira xwe werdît gelek. Ez bûm birayê wî Bedirxan bû. Biraderê me tir bûn biborîneke nav neyne bîra min. Yani me hinde cara şevê şûr dikir, me derengê şevê şûr dikir, me li wextê spêdêya şûr dikir. Yani em neçan li wextê xwe yê mueyen em şûr dikin. Çimkû mutabaa me tada kirin postî. Erê Xwedê. Bica ev Kîj berhem bî? Berhem bû evê strana wey dünyayê wey dünyayê tê de ma parça ma wala wey dünyayê hemî stran geriya min da hişik bûn nahêne de. Hê beyna te diger stran gotinî we çawa ye? Gelek xweş e. Ez heke Ne nevîrim bêjim me te stranekê bêje. Te me keman nejenî çav me stranekê bêje. Wala. Min biborin, biborin. Yani min ilmama stran gotin gelek hey. Çünkü hukmê muzîkê, taamula min gel muzîkê. Stran ne gelek dîreş min. Min gelek tişt xwe Gel xwe dibêjî li ma. Belê belê gelek tişt xwe li firqê demê mesela min stranbêjek filanek min destnîşan kir bû gotinê min CD tescîl kir stûdiyê bi dengê xwe ka min çi divêt xwe çawa te gotin çawa hez dikim. Kîrê ne ew denge? Ew de ê arşîfî de defnin. Kes wan nabînît. Êve êve bidizîn. Dê defnin. Yani heta rehmetiya Gulbihar her dîsa ve dîbahîk berhemê wê emrê 79 salî bû. Axir berhemê min ê bû kirî. Min ê bû strana Çelê li ber çela. Çelê li ber çela. Belê. Bilinde hey la la. Wey temenê we herê dirêj be. Gelek sax be. Dîrî hemî nexweşiya bin tev xweşiya de bijîn. Em hemî pêk be înşallah. Xizmeta we kirî çend deqeyê kêm de nayê te behs kirin. Bes em gelek gelek xweşhal bîn em nizîkî we bîn. Gelek spas be. Pîçek me ji jiyana we zanî. Zor spas be we. Zehmet kêşayîn hatin. Ez spasê we dikim. Hetmen yanî hîn hatine Duhokê eker ev xizmeta hinde me kirî hinde sal e eker li berçav nebît renge hîn nehatibana hewa nezanîba. Em spasê we dikin. Çeko fêkê bixwîn û piştî hingê em ê xwe diraxivin. Kerem.